Mekanek ji rêzê, şeveke coşê û însanên normal. Lê heta vê derê. Niha wê beşek ji wan bi mask û makyajê xwe ji normalbûnê derxin û wê xwe bikin pîrhebok. Pîrheboka ku di şev û çîrokan de weke pîreke xofê û mêrxureke tirsê tê ravekirin. Lê nana netirsin ew pîrhebok Kurd in. Ev şev jî di nav me de Kurdan heye, me navek din lê kiriye, şeva pîrhebokan. Me îşev wek şeveke modern li Stenbolê di nav Kurdên me de bi Kurdî, bi rengê Kurdî, bi dengê Kurdî me pîroz dikin û xweş derbas bi wek hûn dibînin. Bibe mînak rast serdaş, bi xeml û rewş e, şirîn û xweş e, şirîn û xweş e, zimanê Kurdî bizane. Ciwanên Kurd ên li Stenbolê bi pêşengiya Çalak Eventsê Halloween ango Cejna Pîrhebokan pîroz dikin. Bi makyaj, muzîk, reqs û coşeke balkêş. Li gor hin lêkolînêran ew çand ji pûtperestan derbasî Xiristiyanan bûye û ji wir ta roja îro hatiye. Armanca vê çalakiyê ew e ku em ji ciwanên Kurd ên li Stenbolê dijin re alternatîfekê derxînin û wan li vê derê bi hev re bidine nasîn û sosyalîzasyonekê ji bo wan pêk bînin. Bilê cano çar taxe her taxa sê îcaxe Bilê cano çar taxe her taxa sê îcaxe. Ciwanên Kurd cara ewil vê şevê weke dîdariyeke vekirî pîroz dikin. Li gor wan berê di şeva sersalê de jî ew xeml û aheng hebûye û pêva pîrhebok jî wateya xwe tam di vê binavkirina Helwîn de dibîne. Dema me bihîst qirdik hatine bîra min. Di serê salê de em digerehan. Min ser sahnê jî min behs kir. Em zarok bûn me tanî li xwe dida. Ne bi qasî va jî bê em ê vera digerehan. Me hev tirsan, me henek li hev dikirin. Vêce bi konsepteke nû li metropolê Kurda ev ne xelet nû carê yekemîn e pîroz dikin. Li gor lêkolînan Helwîn kevneşopiyeke keltan e ku digihîje beriya 2000 sal. Ji hêla Îrlandiyan ve bo Amerîka hatiye veguhestin û ji wir jî bi ser cîhanê ve herikiye. Niha hema bêje li tevahiya cîhanê bûye nîşaneyeke aborî jî. Tenê li Amerîka xerciya ku taybet bi vê rojê tê kirin îsal ji deh milyar dolar derbas bûye. Joker di gotineke xwe de dibêje di fîlma xwe de ji bîr meke tiştên ku te bi ken ji dest dabin tu nikarî ji nû ve bi girî bi dest bixî. Her çiqasî me kurdan gelek tişt bi ken jî bi girî jî ji dest dabin ciwanên kurdan nifşên nû yên ku bi taybetî jî li metropolan dijîn Bêhtir girîngî didin ken û kêfxweşiyê. Vaye bi navê Şeva Pîrhebokan ciwanên Kurd yên ku li Stenbolê ne jî şeveke wiha amade kirin. Bi muzîk, bi reqs û kêf û kêfxweşî ev e Pîrhebokên Kurdan. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.